Nadia Murad çalakvana Kurda izdiye ji gundê Koçoyê Sirvişengalê sala 1993 ji dayîk bûye. Şeş bira û dayîka wê hatine gulebarankirin ji aliyê Daişê ve yek ji wan Kurdên êzdiyê ku ji bin destê Daişê de rizgar bûye. Sala 2016 ji xelata aştiya cîhaniya Nobilê re hatiye berbijêrkirin. Sala 2016 xelata Sakharov bi hevbeşî li gel Lemya Beşar wergirtiye. Rojî sala 2018 xelata Nobelê aştiyê wergirtiye. Denis Mukwege ew jî li sala 1955 ji dayîk bûye xelkê Kongoya pizîşkê pisporê nexweşiyên jinan e berê çendîn xelatên giring standine. Xelata Olof Palme, herwiha xelata Sakharov û xelata Siwashaki ya Fransî standiye û xelata Nobelê jîro xelata Nobel alternatîv standiye, xelata netewên yekbûyî dê warê mafên mirovan de standiye. Li bajarê Bukavu yê Kongoyê nexweşxaneya Panzî vekiriye ji bo çareserkirina wan jinin ku robrûyê destdirêjiya seksî bûne.